Zerya mı Sakle daru beri. Maledina sebekeri Kalu qerena halimi Demo devrani Demo devrani Maledina sebekeri Kalu qerena halimi Çandeke wisa bihizirin ku fişara ji navbirin û pişaftinê tu caran neşiyaye wê tune bike. Ew çand li gumitkên çiyayê Dêrsimê şîn hatiye û li gel tembûra di destê pîr, dede, derwêş û zakiran teşe girtiye û wekî polayê xwe ragir bûye. Ev çand çandeke wisa ye ku bi muzîkê hatiye meyandin. Belê em behsa çanda elewiyên kurd dikin. Muzîk di hemû serdemên dîrokê de bûye amûra xweparastinê ji bo elewiyên kurd. Di şîn û şahiyan de, di cejn û merasîmên ayînî yên elewiyan de muzîk û nemaze hozanên ku wan muzîkan dijenin cihekî giring digirin. Ew hozan bûne rêberê wê civakê û ji bo zindîhiştina bîra komalayetî jî bûne barhilgirê çanda xwe. Bi destê xwe yê narinê Beso bozme qaylene Dem û dewranê Dem û dewranê Bi destê xwe yê narinê Beso bozme qaylene Dem û dewranê Dem û dewranê. Silav bînerên hêja, ez Elî Tekbaş im. Bi bernameyeke nû ya Dumtekê ez dîsa li pêşberî we me. Di vê xelekê de hunermendekî gelekî hêja dê bibe mêvanê me. Ew kesekî wisa ye ku hem bi muzîkalîteya xwe û hem jî bi kesayetiya xwe bûye mînakek ji bo gelek hunermendan. Belê, îro hunermend Mîkaêl Aslan dê li gel me be. Çawan baş. Spas. Bi xêr hatî ser çawan. Baş bira. Spas dikim. Ser çawan. Fermo. Mîkaîl Aslan li Dêrsimê ji dayik bûye û her ji zaroktiya xwe ve têkiliya wî bi muzîkê re heye. Ji temenekî biçûk ve ew li tembûrê dixe. Di sala 1998 an de yekem albûma xwe ya bi zimanê dayikê li Almanyayê bi navê Agerais tomar kiriye. Di 2005 an de fikra têkelkirina muzîka resen û ya klasîk pêk anî û di encama wê projeyê de berhema bi navê Connection Romayis Munzur li gel bestekarê Alman Gerhard Fischer li dar xist. Ew berhem di nava raya giştî ya Alman de bi başî hate pêşwazîkirin. Kam rind o law kam xirab in dem û dewra xile bîgûn Kam rind o law kam xirab in dem û dewra xile bîgûn Tica min di hemû rozgûn şiya min a vili tewt Way dil way dil way dil oho Raşta min di kef kela bûn Tepe min o vili tewt Way dil way dil way dil oho Bira tu. Ser çava hatî bi rastî jî muzîka tu dikey li her kesan tête guhdarkirin û her kes jî hez jî dike tiyê ku zimanê bizanî nezanî çandê bizanî nezanî rastî jî guhdarvanên pir pir baş in. Ev e jî kesatiya te ya ku karê tu pir baş dikey dite diyar diyarkirin. Tu bi xêr hatî careke din û ez dixwazim pirs bikim bira Mikaîl yanî kî derê dest pê kir te çawan dest pê kir ev kare çawa bû te bû mereq? Min wextê üniversite dest pê kir. Wextê üniversite dest nî 20 serî bî wext. Tabi min kilawkê xwe vatên xwe re nê lawikê man kilamê man min be xwe ev kirmanckî vatên. Dimilkî ev kirmanckî vatên. E tabi ma o wext ki wertê siyaseto dibîn yani çê ma işte dorme ma wertê siyaseto dibî. Yinu me re vatên Mikail to kilamanê xwe biçarin Tirkî. To ki çarnena Tirkî dayna milet jê de beno, dayna milet beno zaf. Tabi ma binê teşîrê ino de mendêne. Ez zona qizkek bû, ma tenim binê teşîrê mendêne. Hîn tek tuk min vatên biçarne Tirkî. Ama min ki çarne çarnene Tirkî ti vanê zerrê min çî merdin yani. Vicdanê min qebul nekerd. Vicdanê min qebul nekerdin. Ayre tepîya min vat zerrê min ra çiton yeno hînî. Yani zerrê min ra ez lawkonê xo miskon, kilamanê xo von, zerrê min ra Kirmanckî yeno, ez gereko nino Kirmanckî vajî, meçarne Tirkî. Ayre tepîya tabi üniversite ra tepîya Kılamê xo yê newî mi vatî. Seke şîyo Ewropa, uza de ki mi unîversîte wendo. Aye ra tepîya mesela yani mezgê mi, fikirê mi dayna bî zelal. Raha mi dayna bî rind, daya rast bî yani. Cemkê Zaxokê Serî li gundê me û Ehmed Bey meşiyan Duhokê Seriyê li gundê me ez qurbana meşiyan Duhokê Yekê li gundê me û Ehmed Beg mamik dijkokê Yekê li gundê me ez qurbana mamik dijkokê. Lewma mesela ez jî vê hez dikim pirsim ji te. Yani tu niha li Almanyayê dijî bes weye ku tu niha li Dêrsimê li gundekî Dêrsimê dijî yanî hewayê te, rawestina te, karê te divê tu li Dêrsimê dijî wellahî ne weye. Guhdarvan jî vê mereq dikin Yani mordem mordem gerek o jêde mevuriyo. İnsan mordem gerek o tabi bu. Tabi bu. İnsan kotra amo xo vira mekero. Kamci hêrdi ra amo xo vira mekero. Janê xo seneno, kulturê xo seneno, îtîqatê xo seneno xo vira mekero. Ya ez ma û pî xo ra çê xo ra nîyamuso nîya kison. Ez nêwazon ke teber ra jû bêro mi bivurno. Jû bêro mi binê tesîrê xo kero. Janê ma, îtîqatê ma, kulturê ma seneno ez hîn wazon ke hîn weşiya xo biremê. Almanya bo, Kanada bo, Fransa bo ferq nêkeno. Kê derê ferq nake rast. Rast. Merak dikim yani kultureka derûnî ye gelek berfireh ya Dersimê rastî jî muzîka Dersimê çanda Dersimê na ez jî xelkê Colemêrgî me Hekariyê me yani em jî wekî kêm zêde li ser formên ku deverên Colemêrg Botan Serhed çi form hene di muzîkê de em jî lêkolîn dikin rastî jî misal dev me payîzok heyranok narînk serşok û vana ve girêdî gelek formên dî jî hene ez merak dikim Muzîka Dersimê de jî ya muzîka Zazakî de jî ev formê hene hene an na? E tabi mesela şarê ma yê Hakarî ko ko ser o weşa xo ram ko yani çiya. Ko ser o weşa xo ramino. Şarê ma ki yani ko ko ser dero. Mesela i hukumatek me dorme ma deri. Îna şikînê ki işte deşt û yekî bazar û mazar û binê bandarê xo kenê, binê teşîrê xo kerê. Ama o şaro mesela serê kowa der o, hukmat ra, bandora hukmat ra dûr o da. O wext mesela îna kulturê xo yê kanî kevin yani. Îna îna kulturê xo yê kanî seveknenê heta nika anê. Yani kulturê şima yani kulturê Hakarî ki yê Dêrsimî ki kan o. Coka jûmin ra nêjdî yo yani. Rast. Yani kaniya xo jûmin ra nêjdî ya. Rast, rast. O işte hukmatê Tirko amo, nêzon Farso amo, yê Arabo amo. Mileto ki mesela bazaro de, suko de mesela weşiya xo ramino, i bandori yenê kulturê ino ki kenê binê tesirê xo. Ama inay ki koser do, berc, kulturê ino nêşkeno binê tesirê xo kero. Girtiye yani çepir. Tabii. Zoka mesela kulturê ino dayna zelal maneno, dayna kan maneno. Ez von kulturê mabênê lawkonê ma de, kılamonê ma de. Zoka mesela nejdîne esta. Çemew çemew Ehmed be çemkê ji Babîlê Çi çemew çemez qurbana çemkê ji Babîlê Serî li gundê mew Ehmed beg meşyan Erbîlê Seriyê li gundê mez qurbana meşyan Erbîlê. Kel gundê mew Ahmed beg mavê heşîrê Kel gundê mez qurbana mavê heşîrê. Mîkaîl Aslan ji roja ku bi awayekî profesyonel dest bi muzîkê kiriye ve bûye yek ji girîngtirîn nûnerên muzîka zaravaya kurdî ya zazakî. Di albûmên xwe de hemû awaz û newayên erdnîgariya Dêrsimê bi kar tîne. Li gel bestekariya xwe gelek stran û kilamên gelêrî yên kevn sererd dike û ji bo ku wenda nebin wan bi awayê xwe yê resen ji nû ve dibêje. Ew ti cudahiyê naxe nav amûrên muzîkê ku resen in bi Dêrsimê, wekî xirnate, dehol û helbet tembûra sêtêlî ku ji aliyê elewiyên kurd ve pîroz tê qebûlkirin. Her çiqas perwerdehiya muzîka rojavayî wergirtibe jî tekane tirsa wî ketina armoniya muzîka rojavayî di nava muzîka kurdî de ye. Ji ber ku ew dibêje, Muzîk jî wekî ziman e, heger ji reseniya xwe varê bibe tê pişaftin û dihele. Van rojan ji bo danasîna albûma xwe ya nû Axpîn, Mîkaêl li Tirkî û Bakurê Kurdistanê dest bi lidarxistina konsertan kiriye. Dingo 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 roweno nanî sero Dingo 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 berbero tuşkû vero Dingo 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 meymano sifrê sero Dingo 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 kerga bulxirî sero Dingo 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 adiro qelû sero Dingo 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 ho. Bira do li Şişliye, Stenbolê Şişliye konser hebû û pir baş derbas bûye rastî jî. Û îro jî moda sahnesî li Kadıköyê heye. Te pîroz dikin. Vê mehê konserên te pir in. Weş war be. Ne wê? Çawan derbas dibin niha konser? Vizîr ma konserê xwe da tay meymanê ma kêştibî. Mesela rojda ma rê bî meyman. Ma albümê xwe piya lawik vati. Kurmancî. Ji ki onca ji meymanê ma bî Apolas Lermi. Wekî musîqî Pontus Rum virazeno. Na deqay memleketê ma konser ma rind derbaz beno. Her çi rind o ya ma baxtiyar im ki bêjim yani. Eleqeyê eleqeyê baş e ez dibêjim ne Yani eleqeyê xelkê li bo konserên te pir baş e. Yani zaf zaf rind niyo. Yani zaf zaf rind niyo ama rind o yani. Gorê ma rind o. Rind o. Rind o. Rind o. Çünkü yani herkes yeno konserê ma. Belê. Vazim yani xora inay ki. Zazakî qeş kenê, Kirdaşî qes kenê, xora îna nê yanî. Her kes yeno. Yanî îna mesela zon fam nêkenê, zonê ma nêzanê, îna kî yenê konser. Çike ma yanî zon ser, kultur ser, huner ser zaf mesela xori ra, zaf barî gurînîme. Rûyê te yê hîva zerî Rûyê te yê hîva zerî Li aleme tew digerî Zerê tu wer bi rindekî Her kes li dû te digerî. Min lê nêrî li ber min riyek heye û di dawiya wê riyê de jî tîrêjek heye. Ez çûm û çûm heta gihiştim dawiya wê riyê û ez li rastê mamosteyê xwe Mîkaîl Aslan hatim. Ev gotinên Cemîl Koçgirî ne ku ji bo mamoste û rêhevalê xwe Mîkaîl Aslan gotine. Bira Cemîl Qoçgirî tu ser çava hatî. Rastî jî muzîka te Kurdistanê hemî jî guhdar dikin, em jî guhdar dikin, te pîroz dikin. Bes pirsek me heye. Rêvîtiya te ya li gel birayê Mikaîl Aslan pîçek tu behs bike em ê kêfxweş bibîn. Ev 20 sal in em li gel Mikaîl rêheval in, rêhevaltiya muzîkê. Di vê riyê de em bi hev re dimeşin. Ji zaroktiyê ve min lê dixist, ez li tembûrê dixim. Wekî ku tu jî dizanî tembûr amûra bingehîn ya Mezopotamyayê ye. Wekî amûra bi têl. Ehlê heq dijenin, yarasanî dijenin, li Xorasanê jî tê jenîn. Elewiyên me yên Qizilbaş jî dijenin. Amûreke berbelav e. Mêjûyeke kevn heye. Mêjûya wê digihîje heta 4-5000 salan. Wisa min û Mîkaîl me dîsa tevî muzîka me kir. Anko me kir em tevî wê bikin. Stîl û tarza we de ev sereke ye û bi rastî jî nirxên kevn in û divê di vana em biparêzîn û lêxîn jî. Destê we sax bî spasê te dikim. Her hebî. Spas bira ezîzî. Zerem îro ji min hez kir Rûyê min çiqa pirinde Rûyê min çiqa pirinde Zerem îro ji min hez kir Rûyê min çiqa pirinde Rûyê min çiqa pirinde. Birayim kel ez mereq dikem yanî piştî Stenbolê tu yê biçiye Dersimê jî ne Bîngol, Dersim, Amed. Hirê serî û memleketê ma de welatê ma de olağanüstü hal esto. Valî malî destûr nedanê ma. Ama nika wextê weçinitişî yani Tirkî vanê seçim. Seçim hilbijartin. Cokan yani tenê Hawa nika tenê biya nermik. Ma ki vat no firsend no firsendo. Ma heta İstanbul ameyme. Ma gerek o işimi. Yani Çolik, Bingol de konseri ma esto, Dersim de esto, Ahmet de esto, zara son Batman. Her biji. Na deqa mesela çina yani na deqa problem çino. Ama tabi ma kişim uza konsera dı roj raver, hiri roj raver nezanim sebeno. Adır zerrema Hendi temeldi Bar sepeta gama Kurdi meker Adır zerrema Hendi temeldi Bar sepeta gama Kurdi meker Var vayşi ya koye duzgını Kale kajarı dıkıslayım Deva kalmam kureşi Rastî jî miletê me hesretî muzîkê ye, hunerê ye. Îcar divê ev kesên ku wekî hunermend yê ku li wan de re têne nasîn û xizmeta miletê dike, xizmeta hunerê dike, divê her dem bihên biçin. Elbet astengî pir in ama dema ku jî hewa nerm bû divê mirov biçî bihêtin rastî jî. Tu zanena nika ostayê ma Egîdê Cumo şîhaqiya xwe. Emrê xwe dike. Ez des des ponsê ravîr şû Yerivan. Tu çû? Ez şû çê ez şû çê Egîdê Cumo. Ez çûm yani mala wî. Rehmet lê bê. Sirok ez şiyo çêyî vat Mikail elektrîkê min biriya. Yani feqir bî yani. Feqir bî ama mordem û di girs, mordem û osta û di girs. Ma qedir qıymetê sinatkaronê xwe, hunerkaronê xwe na dîna di nezanin. Belê. Ayra jî ki merd şî haqiya xwe ayra tîpe van mişte mamostayê me yê girs, sinatkarê me û pîl qedir giran merden re têpiya. Belê, belê. Yani na dîna de hona sirok na na dîna der ma qedir qıymetê jî nezanin. Mixabin. Zoka yani na mesela yani wertima mesela girse. Belê bînerên ezîz, em hatin dawiya vê xeleka xwe ya bernameya Dumtekê. Me ji nava baxê kultura xwe ya dewlemend ku ji hezar gul û kulîlkan pêk tê, bi riya hunermend Mîkaîl Aslan stîl û forma muzîka Dêrsimî anî pêşberî we. Heta xelekeke dî çavirwanî mebin û bê muzîk nemînin. Bi xatirê we. Derde toza.